Derdê min giran e, jiyana min bû bêwate. Xwezî ez têrek bûma, di navê zimanan de winda bûma. Ez bûm penaberê jiyana xwe. Her şevek bû gotinê ku çû ji emrê min, êş û xem bûn hevalê min. Bêkesman her du destên min. Çirokekdi bejiyana min, xewdi bû hesreta çavên min. Xweşî dibû ek hêviyek mezin, li nav sterkan winda bûm. Xeyalên min di nav heyvê de winda bûn. Min dît gelek mirov, him xwedî him dijmin, lê nexwedî bû dost, ne dijmin bû heval. Ez diçûm gav bi gav li kolanên bajar, lê di dil de gelek birîn û jar. Şu hem de nav dilê min deman, baskên min şikestin ketim nav derdan. Xewtê lê çavê min qet ranakevin. Di navêşên xwe de dijîm her dem, di vê jiyanê de ez winda bûm. Bûm wek teyrekî xerîb, wek wî bilbilê birîndar û jar. Dengê min bêdeng bû, kes vê êşa min nabîne. Dilê min qîr dike di tarîtiyê de, lê kesek dengê min nabihîze. Li derdora min agire, ez di nav de dişewitim. Dengê min winda bû, qerînên min nayên bihîstin. Di nav şevê de dimeşim, çavê min tijî rondik kestuneye. Ku min ji wî agirî rizgar bike. Ez li tenê me wek mirovekî bêcan, bi serê xwe mam bê dost û bê heval. Di nav mirovan de jî tenê mam, wek kilamekî bêdeng li ezman. Min gazî kir kesî bersiv neda, min kir hawar tu kesî guhdar nekir. Her rojî emrê min derbas dibe, lê tiştek naguhere di vê jiyanê de. Dilê min westiyan ji vê êşê, ji bo vê jiyanê gelek giriyam. Şevên min dirêj bûn bedawî, rojên min sar bûn bê ronahî. Rondikên min wek xwînê diherikin, rojên min dibin şev, şevên min dibin roj. Ez nikarim razêm, her dem hişyarim. Li çar dîwaran mêze dikim û bêdengim. Ji kaderê dipirsim, ey kader, çima te ev jiyan wek agirda min? Çima dilê min kir warê kûl û derdan? Çima te ez bi vê êşê tenêştim? Ah! Ez ê çawa ji vê rewşê derkevim, kengî de aramiya dilê xwe bibînim. Bi hêviya rojên xweş emrê min derbas dibe, lê ez hîn li bendê me. Hîn li bendê me. Birîndarım, dilê min tijî êşe. Ne şev ji min reşeve, ne roj ji min re roj. Çareke ji vê êşê re nabînim, difkirim lê ber siva wê nabînim.
hincili bende mi? Belki rojeki Arami vara ser dilimi